Li Sûriyê divê demadawî de pêşhatena bilez li ser asta meydanî û siyasî têne rodan. Bi xwe re jî eger nedin derdixe holê. Li Sûriyê niha bi giştî 4 navçeyên desthilatdariyê hene. Navçeya Qesed bi serpereştiya Hevpeymaniya Navdewletî bi serkirdayetiya Emerîkayê ye. Navçeya Mertala Feratê bi serpereştiya Tirkiye, navçeya Idlibê û derdora wê lê jêr desthilatdariya Cebhê Nusra û navçeyên li jêr destê rejîma Esed bi piştevaniya Rûsye û Îranê hin bi hin egera binpêkirinê tê çêkirin. Ango beref sê navçeyan ve li şûna 4 navçeyan diçe. Navçeya ku niha tê kêmkirin û jinavbirin, navçeya Idlibê ya li jêr desthelata Cebhê Nusra û Gropena Dinde ye. Tevî ku li wê navçeyê 12 xalên Tirkiyeyên çavdêriyê hene ku xalekî ji wan xalan piştî kontrolkirina Xan Şêxûn di van rojên borî de ji aliyê rejimê ve tê ji dest dan. Lê li gorî daxuyaniyên vê dawiyê yên Tirkiye bi taybet daxuyaniya Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan, Tirkiye êdî li şûna rêgirtin li ber pêşketina rejimê li wê navçeyê tenê behsa krîzên mirovahî dike. Sibehê roja sêşemê jî hevdîtinek navbera Serokê Rûsyê Vladimir Putin û Erdogan de tê li darxistin. Biryara mijara Idlibê ji mijarên serekeyên wê civînê be. Li hevkirin û derencamên esîtanayê navbera welatên gerentûr de weke li hev dikin têne bicîkirin û niha jî hin bi hin navçeyên kêmkirina asta şer êdî beref navçeyên kontrolkirî û bi serpereştiyarekî ji aliyê wan welatan ve têne guhartin. Di rojên nîzîkiyên bêder rewşa Idlibê ya mirovahî beref aloziyê ve diçe û bi xwe re jî deriyê koçberiyekî milyonî derdixe holê û di wî demî de ew doseya weke kaxez ji bo serrastkirin û çareseriya siyasî dibe ku were bikaranîn û pirsa ku dimîne ew e gelo navçeyên desthilatdariyê wê weke navçeyene fermî ango navçeyene dabeşkirina aliyên nakokdar dê di destûra Sûriye de were çespandin yan jî hîn wêrêkeftinene din werne encam dan.